Bexçeyê helbesta kurdî ya klasîk bi gul û çîçekên rengîn û bihinxweş mişt e. Yek ji helbestvanên navdar ên kurdiya soranî yan kurmanciya jêrîn, şairê kesên çewisandî û welatperwerê bi nav û deng Seydayê Qanaa. Mela Mihemedê Şêx Qadir kurê Şêx Seîd kurê Şêx Mihemedê Dolaş ango Seydayê Qanaa di pazdehê Îlona 1898an de li gundê Rîşên ê girêdayî bajarê Merîwanê li Rojhilatê Kurdistanê hate ser rûyê dinyayê û di heftê Gulana 1965an de ji dinyayê bar kir. Seydayê Qaneh wek Mihemed Kabûlî jî dihat naskirin. Qaneh ji biçûkaniya xwe ve jiyaneka dijwar û derdemend derbas kir. Hîn biçûk bû, bav û diya wî wefat kirin. Li ser vê rewşa xwe Qaneh dibêje. Mihemed Kabûlîm emma texellus Qane'm nawe li esla xelkî dolaşim Merîwan cêgeye ji dadim. Di destpêka jiyana xwe ya şi'rî de Qaneh bi nivîsandina helbestên oldarî û xwedêperestî dest pê kir, lê di destpêka sedsala bîstan de bîr û baweriyên wî guherîn û ket bin bandora bîr û hizrên çapgir û sosyalîst. Lê di hemû qonaxan de evîn û hezkirina Kurdistanê, welatperwerî û eşqa gel û welat di dilê Qaneh de bi germî lê dida. Qaneh helbestên welatparêzî û niştimanperwerî hûnandin û bû helbestvanekî neteweyî û welatperwer. Qaneh gelek berhemên hêja li pey xwe hiştin, wek Gulaley Merîwan, Bexçey Kurdistan, Çwarbaxê Pêncwên, Şaxê Hewraman û Deştî Germiyan û piraniya şi'irên wî di dîwana wî de hatine berhevkirin. Di helbesta Dîtinî Ala de Qaneh wiha mizgîniya bilindbûna ala kurdî û roja serxwebûnê dide û dibêje. Sed şukir wa nemirdim ta kedîm alayî kurd, kewte ber çawim bi berzî sûret û sîmayî kurd. Baze bû dûra bû dîdey nêrgizî şehlayî kurd. Mijde bê emro keber bû çawî pir bînayî kurd. Her bijî alayî kurd û pêşeway zanayî kurd. Xaneqîn mijdey eda emro be Diyarbekir û Herat. Pêçewaney dewrî pêşû roj li şîmal û helat. Seyrî tîşkî ke çilon rûnakî xiste ser welat, em mutare bîrî dil bê çake bo rêgey necat, her bijî alay kurd û pêşeway zanay kurd. Sed şukir wa Erzerom û Wan û Bedlîs û Çeçan, destî daye destî herkî kurdî zaza û beban, şarî Xerpût û Cizîre û mentîqey Berzaniyan, Ba be beste û çeple bêjin dem be dem şam û beyan her bijî alayî kurd û pêşeway zanayî kurd. Besa Mistefa, Rûdaw.